Mizgîn Xelîl, Berdevka Kongra Star ya Herêma Firatê, ji xwe belkî bi salan e şerekî navdewletî em dikarin bibêjin li Efxanistanê dihate kirin. Yanî wekû Taliban tevgerekî teror e. Belkî her kes jî dizane ku ev tevgera bi destê Amerîka hate çêkirin ji bo ku li hemberî Rûsan bide şixulandin, li hemberî wan şer bike. Ew jî şerê ku dihate kirin û tevgera ku hatî çêkirin dîsa Yanî em dizanin ku tevgerekî ji bo berjewendiyên dîsa hêzên hegemonîk bû, ji bo ku dîsa serweriya xwe li ser tevahî dinyayê çêbikin, ji bo ku gelek tişt bi dest bixin. Di encama siyaseta wan de ev tevgera û ev terora Talîban kete hundirê Efxanistanê û ev belkî bû 20 sal e Di hundirî wê de şer dike, yanî şerekî pirî dijwar di wê derkê de dimeşînê. Tevgereke teror e belkî ti mafê însaniyetê û mafê mirovahiyê nas nake. Tenê bi rengî bi tundî, bi îşkence û bi ziyanên ku di wê derkê de çêbike bi wî rengî tev digeriya. Belkî dewletên navneteweyî yên ku Tim û dayim xwe bi navî mafê mirovan bi nav dikin û qaşo berî 20 salan digotin em ê di wê derkê de demokrasî ava bikin û mafê jin ji bo jinan wê tevgereke yan tiştekî baş bi dest bixin. Lê em dibînin herî dawî xwe ji wê derkê vekişandin. Vekişandina wan jî dîsa encama siyaseteke qirêj bû dîsa ku xwestin û zaten bi îtîfaqiyekê di navberî wan de ku Amerîka û hêzên xwe ji Efxanistanê hatine vekişandin, xwe vekişandin û ev gelê Efxanistanê di bin serweriya Taliban de, tevgera teror ku me bi nav kirî, di bin serweriya de wî de hiştin. Û niha jî di vê rojê de em dibînin di rojê hîro de li pêş çavê tevahî dinyayê ku bi taybet jinên Efxanistanê, malbatên Efxanistanê rastî gelek êrîşan tên. Êrîşên ku pêk tên ji alî tevgera Taliban ve yanî bi rastî bi rengekî pirî dijwar û pirî tund û hovane li ser jinan pêk tînin. Yanî rewşê ku niha ev gela ketîkî rewşekî pirî me got zehmet e jî. Rojane va jinana tên kirîn û firotan bi destê vê tevgerê. Tevahî tevgerekî ku bi rastî pirî tund e. Ji alî jinan ve bi çavekî ney baş li jinan dinêrê. Tersî tiştên ku di wê derkê de dixwestin, taybet Amerîka ku dixwest tiştên ava bike bi navî sloganan yanî em ê di Efxanistanê de vî tiştî çê bikin û em ê rizgar bikin û em ê çi bikin. Lê hema tersî wê ev tevgera yekser di wir de bi rêxistin kirin, xwe jê vekişandin û serweriya wê derkê bi destê van de beradan. Lê em dibînin hîro rojane Em bi erebî jî dibêjin sebî nîsa yanî rojane wan ji xwe re dikirin, ji xwe re difiroşin, bi kar tînin, têne tecawizkirin, îqtîsabkirin rojane. Yanî tiştên ku çê dibin tiştên ji dervayê exlaq in. Ti kesek qebûl nake. Ne em dikarin bên mirovahî qebûl dike, ne însaniyet qebûl dike. Gelekî ew qasa yanî em dikarin bên bi salan e di bin van şeran de di zextên dijwar de derbas kiriye. Lê hîro jî li pêş çavê tevahî dinyayê ku kiryarên bi vî rengî pêk tînin. Zaten ji xwe wekû tevger jî yanî Talîban ew hêzekî teror ku ti carî jinan qebûl nake. Niha careke din ew ebaya reş dîsa careke din bi ser jinan de bera dide. Careke din dixwaze li ser jinan tevahî em dikarin bên di dinyayê de û ew serwerî û desthilatdariya 5000 salan ku dihate meşandin û xwestin jinan kole bikin, çawa ku şikestin Cara yekemîn li hemberî jinan çêkirin, careke din em dibînin di hundirê Efxanistanê de dema ku ev terora Taliban ku dîsa xwe di wir de bi rêxistin kir û hukmê wê derkê gişkî bi dest xist piştî vekişîna Amerîka, careke din dixwaze wan tiştan li ser jinan bide meşandin. Yanî bi navê şeraneta Îslamê û bi navên cuda cuda li wê derkê êrîşekî pirî dijwar li hemberî jinan heye. Naxwaze jin xwe bi rêxistin bikin. Ji ber ku tiştên ku li wê derkê çêbûn û li vê derkê çêbûn em dibînin yek in. Yanî niha Erdogan zaten û Taliban di yek ewê de dimeşin, di yek xetê de dimeşin. Yanî bînî şerekî ku kî ji kê hukmî kê ji kê qewimtir e. Yanî tiştekî bi vî rengî ew dikin. Yanî kî ji kê bi hêztir e. Kîjan dikare yanî tam di ewekî de dimeşin. Di. Xetekê de dimeşin. Xeta terorê, xeta tecawizkirina jinan, xeta em dikarin bên xeta ku çiqasa bikaribin vî gelî û van jinan kole bikin, bê îrade bikin, bê vîn bikin. Yanî tiştê ku tê kirin naxwazin ev gela xwe bi xwe bi rêxistin bike. Di encama sîstem û siyasetên ku têne meşandin ne tenê li Efxanistanê zaten Belkî niha berê xwe dabin bi wê siyasetê jinên Afxanistanê jî ji ber rastî di hundirî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de û di şoreşa Kurdistanê ku çêbûyî de YPJ roleke girîng lîst û bû hêvî ji bo tevahî jinan, ji bo jinên Efxanistanê, ji bo jinên cîhanê û jinên Rojhilata Navîn tevahî wekû modelekê bû. Îcarê bû modelekî ku her kes xwe li ser wê esasî bi rêxistin bike. Yanî wekû hêviyakê bû ji bo tevahî jinan. Ji ber vê em dibînin êrişên ku çêbûyî ji to tiştê ku niha li Efxanistanê çêbû beriya wê meselen li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çêbûn meselen dagirkirina Efrînê, dagirkirina Serêkanî, dagirkirina Girê Spî û êrişên ku niha rojane li wê derkê diqewimin taybet jin jî gelek ziyan dîtin. Jinan zirarên herî mezin û hovîtiya herî mezin bi serê jinên pêşeng de bi taybet pêk hat. Dîsa tiştê ku niha li Efxanistanê dibe yanî ji hev din ne cuda ne. Wek ku xelekekî zincîrê berdewam dike ji hovîtî û ji siyasetên qirêj yên dewletên navneteweyî û hêzên hakim û desthilatdar di dinyayê de ku dixwazin careke din desthilatdariyê bi dest bixin, tek hêzeke serwer hebe li dijî îrada jinan. Belê tiştê ku Tê xuyakirin di encamên van siyasetan de û qirêjiya ku xwe li dinyayê wekû tek hêza hakim daye binaskirin, daye binavkirin yanî Amerîka û zaten siyaseta Amerîka li pêş çavan e, siyaseta Rûsya li pêş çavan e. Yanî her kesek tevgerekê bi rêxistin dike, teroreke herî mezin e bi rêxistin dike û li hemberî gelan didê şixulandin ji bo ku Di wê derkê de xwe bi cih bikin careke din yan di wê derkê de dibêjin ji xwe bi salan e şerekî hatî kirine û hêzê me wekû Amerîka vê dawî zaten û tesrîha Biden bû ku got bi salan e artêşa me li wê derkê şer dikir û ew dikir êdî pêwîst e vegerê welatê xwe û ji xwe şerekî em dikarin bê şerekî ehlî yanî şerekî navxweyî ye ewana ji xwe re bire bi hev re şer bikin yanî Pişta xwe da wan û ev terora di wê derkê de hişt. Û di heman demê de niha ew siyasetê ku li vê derkê tê meşandin, siyaseta ku dane çêkirin yanî dane çêkirin di hundirî vê derkê de meselen Erdogan ku ev qasa herêm dagir kirin û rojane li Zirgan, niha li Şengalê dîsa êrîş dike û dît dîsa gelek şehadet hatine çêkirin. Êrîşî nexweşxaneyan kirin zaten nexweşxane ew jî tiştekî êrîşî nirxên însaniyetê û tiştên însanî dikin êdî na yanî êrîşî sivîlan dikin. Yanî siyasetekî qirêj tê meşandin ema kî vê siyasetê didê çêkirin hêzên navneteweyî didin çêkirin. Amerîka di serî de, Rûsya, destê NATO ye ev siyaseta gişkî tê meşandin û yên ku herî zêde jî zirarê dibînin Gelê me herêmê me ne meselen herêmên Rojhilata Navîn in. Ji bo careke din ji to ku herêma dayik bû dixwazin careke din van herêmana bixine yan ji xwe re bibin xwe tê de bi cî bikin. Herî zêde êrîşî dîroka gelan dikin, êrîşî cografiyê dikin, êrîşî nirxan dikin, êrîşî jinan dikin di serî de. Ji ber ku yek ji me got me bi nav kir bi dayik, Rojhilata Navîn jî zaten wek ku herêmekî ku tê de jinê malovanî û dayiktî dikir di van herêman de. Ji ber vê herî zêde êrîş dikin. Yanî tiştek ku hate xuyakirin dema ku DAIŞ hate birêxistinkirin û derbasî herêmên Bakur Rojhilat bû, Şengalê û her deverê bû, hêza ku li pêşberî wan derket hêzeke berxwedêr taybet hêza jin derkete pêş. Yanî hêza jin û me YPJ jî zaten me bi nav kir. Me got wekû hêza hanê ku karîbû dawî li DAIŞ'ê bianiya û bû nimûne û hêvî ji bo tevahî jinan. Taybet jinê jî xwe bi rêxistin kir, saziyên xwe ava kirin û zaten banga me ji bo jinên Efxanistanê jî heye, jinên Efxanî ku ew jî li beramberî vê terorê, li beramberî van tevgeran, tevgerên teror û siyasetên qirêj ku bi destî hikûmetên navnetewî tê de çêkirin, pêwîst e ew jinana jî xwe bi rêxistin bikin. Yanî tek hêza ku me. rizgar bike û me xilas bike ji vê terorê hêza ku em dikarin ji xwe re esas bigirin hêza gel û xweseriya demokratîk yan em bibêjin xweserî yanî zatî xweseriya zatî ew xweserî anca bikaribe van jinan û vî gelî rizgar bike. Yanî ti hêzekî ji derve ku em ji xwe re wekû hêz bigirin tune. Tenê berjewendiyên kesayetî ne, berjewendiyên dewletan in, berjewendiyên dîsa resmalî ne ku dixwazin dîsa tê de tîcareta xwe, tiştên me got berjewendiyan bi dest bixin. Lê hema yê ku herî zêde ziyan û zirar û hovîtî û êş û elem kişandin ev gela bû. Em jî heta dawî destek û helwestên xwe ji bo wan Her tim em desteka xwe ji bo wan pêşkêş dikin, çi ji me bê xwestin em heta dawî em dibêjin me jî wekû wek gelek êş kişandin lê hema tu hêz nikare me rizgar bike ji bilî hêza me ya navxweyî em hêza xwe çêbikin, em xwe bi rêxistin bikin, saziyên xwe yên jin yan em di demê pêş de li hemberî wan xwe bi rêxistin bikin. Yanî bikaribin bi rengî jin xwe bi rêxistin bikin, xweseriya xwe ya jin çê bikin li beramberî van teroran. Ancak em bikaribin bi hêza xwe û bi îrada xwe em bikaribin li beramberî vê terorê xwe rizgar bikin û careke din jî bi navê Kongra Star ya Herêma Firatê em destek û alîkarî û piştgiriya xwe ji bo jinên Efxanî pêşkêş dikin.